Şanda Îmralî temaşevanên hêja wê biçe Rojavayê Kurdistanê. Dema ku çû Rojavayê Kurdistanê bêguman wê li gel Fermandarê Giştî yê Hesedê Mezlûm Ebdî bicive ji ber ku Serokê PKK'ê Abdullah Ocalan nameyek ji wî re jî şandibû. Ya îhtîmaleke mezin heye şand li gel aliyên din yên siyasî jî hevdîtinan pêk bîne. Parlamenterê Partiya Dem û endamê şanda Îmralî Sirrî Sureya Önder got dibe ku ew û Perwîn Buldan biçin Rojava. Li ser pêvajoyê jî dibêje tu şertên Ocalan tune ne. Önder diyar kir ku Abdullah Ocalan nexwestiye biçe li Parlemana Tirkiyê jî biaxive. Di derbarê banga Ocalan de Sirrî Sureya Önder eşkere kir ku di dîroka PKK'ê de ev cara yekemîn e peyameke ewqas zelal hatiye nivîsandin û ew ê bi her awahî piştgiriya wê bangê bikin. Önder got, Banga Öcalan bi giranî ji bo PKK'ê ye. Muxatabê sereke yê bangê PKK ye. Lê dibêje, Önder dibêje, YPG jî tişteke ku bi îlhama Abdullah Ocalan hatiye avakirin. Got, Bandora Ocalan li ser PKK hîn jî û her demê wê xurt bimîne. Sînan Çiftgürek, parlamenterê Dem Partî û Serokê Partiya Komûnîst a Kurdistanê ji Anqerê li gel min e. Kek Sînan dema te xweş be, bi xêr hatî. Navkeşê, navkeşê, xaşê dawê gelek spas mala xwe. Ez serokê Partiya Komûnîst nime, ez endamê rêveberiya Partiya Komûnîst. Ah, tamam. Berê Min serok. ez her demê te weke serokê wê partiyê nas dikim kek Sînan. Zor spas mala xwe. Gelek Gelekî spas. spas, kêfxweş bûm mala te ava ku tu bûyî mîvanê min. Ez hez dikim vê pirsê bikim yanî Sirrî Sureya Önder dibêje dibe ku di dema pêş de ew biçin Rojava jî. Min xwest li ser vê yekê tiştekî bêjî. Ez serê yekê vayî bêjim serî de zor spas ji bo vê derfetê. Silav û rêz ji hemû temaşevanê me re. Niha peyama Ocalan girîng e. Ji bo ku em bên pkk çek berde. Dawî jî pkk daxuanî da, peyam da got ku em banga Ocalan serrast bûnin, em ê ji gor wî jî gavê wek em bên pratîk bavêjin. Belê. Ev tê wê wateyê ku li Kurdistana Bakur êdî dewleta Tirkiyê Nikane bêje ki heta îro li ser mi bandora weke bêm têkoşîna şekdarî hebû, min nikabû gav bavitane. Lê êdî em bên bandora şekdarî li ser siyasetê radibiye. Mesela Kurd, mesela Kurdistanê ji gor berê daha tazî, daha vekirî di hemêza dewletê de. Gerek serî de em binê vê çizik bikin. Yanê em bên têkoşîna an sivîl an yan çekdarî ji bo çareserkirina mesela Kurd ewna hacet in. Lê sedema wî esas mesela Kurd e Kurdistanê ye. Hacet tê guhartin, tên berdan gelê Kurd li guhartina sosyolojiya nuh hacet û wek em bên rû rêbazê têkoşîna têkoşîna nuh dide ber xwe. Lê mesele çareserkirina pirsgirêka Kurd e Kurdistanê ye, banga me ji dewletê re ye. Kerem kin bira plansaziyeka xwe ava bikin, ne wisa. Bibin ki vaye çek têne berdan, em zî ji bo pirsgirêka Kurd û plansaziya me va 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 ye. Daha şênber em bana dewletê dikin, bana Îtîfaqa Cumhur dikin, bira demildest vê meselê bînin meclîsê, Meclîsa Tirkiyê. Em dor de minaqeşe bikin, mesela Kurd çi ye, mesela Kurdistan çi ye, do çi bû, îro çi ye, çareserkirina wî çi ye, armanc dikine ke destûreka nuh ava bikin, hebûna miletê Kurd di destûrê de bigre, negre, zimanê Kurdî biwe zimanê perwerdeyê û fermî, em bên girtiyên siyasî bên berdan, li ser vana di meclîsê de kûr û fere em minaqeşe bikin, ev çax, ev dem, Bawerî li nav gel de hêdî dî çi dibe ki dewlet daxwaz dike ki gavekî bavije. Na eger dewlet bêje ki me heliqandin, me pelixandin, zatîn, belav bûn, ewna radest ne bidon, ew şaşiyeke mezin e. Baş e, ez werim ser pirsa xwe ya ku min kiribû, serdana dem Partî ji bo yan serdana Şanda Îmraliyê ji bo Rojavayê Kurdistanê. Niha li derheqê wê de em wek prensîpa li ser tiştên nivîskî em biskinin. Em bên daxwaniya Ocalan bi nivîskî û derheqê wê de. Li ser pirsa we ez bersîv bidim. Lê ser gotinan, yanî gotin çi ye, çi newê, em herin nerin ez ser wayê neskinim lê vayê bêjim. Li her çar parçeyê Kurdistanê û li diaspora îro guh û çavê gelê me li herî zêde li ser Xweseriya Rojava Xweseriya Rojava ye. Belê. Xweseriya Rojava îro gelek geleng ji bo hikûmetê Herêmê Kurdistan zî girîng e. Ji bo parastina wî zî girîng e, ji bo her çar parçeyê Kurdistan zî girîng e, li herî zêde ji bo Kurdistana Bakur girîng e. Rast. Ji bo wê em bêjin stat parastina statuya wê, hebûna statuya wê bi wek formata îro di sîstema em pergala nuh ya Sûrî de bê qebûlkirin, nê qebûlkirin. Mesela girîng ew e, mesela me ew e, kê çi gotin, kê negotin li wê zêdetir ew e. Xweya ki serî de mirina me vebû sîstema unîter ya Esad hilweşiya, lê berê HTŞ jî armanc dike ki sîstema xwe car de yek dengî, yek rengî wek unîter sîstemekê pêk bîne, ew ne mimkun e. Gelê Durzî qebûl nake, gelê Elewî qebûl nake, gelê Kurd jî qebûl nake. Kî dixwaze ki em bên xweseriya Rojava, statuya wî rabe yan em bên xwe radasta radesta HT Tarî Şam bikin, bira îro li gelê Durzîye binire. Eger mixabin, mixabin Îsraîl nebûna, îro desthilatdariya HT Tarî Şam ew ê Durzî wek gelê Durzî qetlîam bikirana, komkujiyeke mezin pêk bîyana. Ji bo wê mesela girîng vaye, bira HTŞ jî baş bizane wekî desthilatdariya wî desthilatdariyeke muwaqat e. Kak kak Sînan. Sînor daşê hevinem yanî Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê. Çima ez vê dibêjim? Yanî Kurdên Rojava li bendê ne ku hûn bi awayê dîplomatîk, bi awayê danûstandinan bi wan re bibin alîkar ji ber ku di vê demê de alîkarî ji bo wan tê xwestin bi rastî. Yanî ew jî çaverê ne meselen şanda we hate vê derê hate Başûrê Kurdistanê li ser li gel serkirdeyên Kurd hevdîtin pêk anîn. Baş dibe bêguman ku şandek ji we biçin Rojava jî qet nebe piştgiriya xwe ji bo Rojavayê Kurdistanê nîşan bidin. Kurdên Rojava pir ji bo Bakurê Kurdistanê gel kedeke gelekî mezin dan. Tu vê baş dizanî. Rast e. Ya ji bo Bakurê Kurdistanê. Ya serxet û serxet û binxet. Yani têkiliyê Kurdistana em bên Bakur û ya Rojava ji gor Bakur û ya em bên Başûr herî zêde girîng in. Wek tax bele bûn, bajar bûn di parça binxet û bin serxet man. Serlêdana heyeta Dem Partiyê ku heyeteke berfireh bû li Hikûmetê Herêmê Kurdistan bi zêr Birêz Mesûd Berzanî, Partî Demokrat Kurdistan, Partî Niştimanî wek Yekîtiya Partiya Niştimanî gelek gelek girîng bû. Diyalog gelek girîng e. Ji bo Kurda eger îtîfaq pêk nebe jî diyalog pir pir mezin e, girîng e û piştgiriya em bên her du partiyê mezin û Hikûmetê Herêmê Kurdistan jî ji bo pêvajoya nû piştgirî dane em bên heyata Dem Partî. Rast. Em hêvî dikin ki heyata Dem Perî li serlêdana dîtina xwe bêjin, serlêdana Xweseriya Rojava bike, ji bo paristina statuya wana piştgiriyê bidê. Em li teniştê we nin, em pişta we nin, wek em gelê Bakur, siyasetmedarê Bakur, Dem Partî hemû em bên rêxistin, em li teniştê we nin, li piştê we nin, ji bo ku statuya xwe hûn biparêzin, dest me çi tê, em bikin, ger helwesta siyaseta Bakur ew be. De hêvî dikim ew serdan pêk were û binxet û serxet bi kêmanî dilê Kurdan de nemîne kek Sînan. Tiştek min xwest tiştekî bizanibim. Qet tu hewldan ti sinyal ji aliyê hikûmeta Tirkiyê ve hene li hemberî banga Ocalan? Ez meclîsê de hûn hate di saziya gelemperî yani genel kurulê de derketim hatim. Wê derê ve. Axiftinê xwe kirin. Zaten axiftina min jî heye ez ê bînim ziman vê meselê. Dibêjin ki yani gelekê wana işte bê teror re bê Türkiye. Türkiye bê teror. Em bên em vê meselê xilas bûn. Wek Türkiye li qeyda xwe, li giraniya xwe xilas dibiye. Ew mesela çareser dibiye, pêşiya Türkiye vedibiye. Lê ji bo çareserkirina mesela Kurd Kurdistanê qet kes tiştekî nabêje. Yani nabêjin ki bang kirin, çek têne berdan, ew mesela daha bi vekirî tê rojevê mesela Kurd Kurdistanê. Em ewna jî baş dizanin, em jî baş dizanin. Mesela Tirkiye, mesela hacet û wek rê û rêbaza têkoşînê nine. Mesela netewiya Kurd e. Berê donzdeh Eylûlê li Kurdistana Bakur hûn baş dizanin, em baş dizanin. Weke bim siyaseta çekdarî tune bû. Siyaseta sivîl hebû we gelekî girseyî bû. Donzdeh Eylûl li dijî kê pêk hat? Herî zêde li dijî weke bêm siyaseta sivîl ya Kurd pêk hat. Ji bo wê bira baş bizanin yanê mesela Kurd Kurdistanê di holê de ye, di meclîsê de îro hatin axiftin qet keşî tiştek negot. Siwek eger ez biaxim em ê bêjin rokê pêş ev ê meselê bînin meclîsê. Mesela Kurd Kurdistanê herî vekirî di hemê zewe de ye. Hûn nikarin li vê mesele vê birevin. Daha zêde em bên mesela Kurd Kurdistanê girîng dibe. Eger hûn hebûna miletê Kurd qebûl nekin, eger hûn zimanê Kurd qebûl nekin, eger hûn em bên şert û mercê li ser wek em bên Yekîtiya Ewropa ku digotin ji bo rêverberiya herêmî û ew ê xwe şerê xwe ranekin, ê vê çaxê çareserkirina mesela Kurd çi ye? Qet tiştekî ne hêla dewletê de. Em hêvî dikin ki rokê pêş de plansaziyeke xwe diyar bikin raya giştî re. Raya giştî jî benda vê ye ka dewletê çi bêje. Hinek niviskar dibêjin, hinek rewşenbîr dibêjin, hinek kadroyê vekembên AKP'ê dibêjin lê mesele va ye gerek hikûmeta Îtîfaqa Cumhur bi fermî plansaziyeke xwe li ser vê daxwaniya Birêz Ocalan eşkere bike, raya giştî re. Gelekî spas. Di her demê axaftinên baş di parlemanê de dikî. Dişopînim gelekî spas kek Sînan Çiftürek parlamenterê Dem Partî û endamê Rêveberiya Partiya Komünîsta Kurdistanê ji bajarê Enqereyê. Zor spas ji bo derfeta ve serketin dixwazim ji we re ez jî bi kêfxweşî me dişopînim. Mala ava. Mala te ava be. Gelekî spas.